Silav û rêz temaşevanê hêja di bernameya Kurdî hîn dibin de em îro jî li pêşberî we ne. Belê temaşevanê hêja di dersê borî de em li ser cînavan sekinîn, me mijara cînava xilas kir. Em ê îro jî li ser mijareke cuda bisekinin, ser ergatîvîteyê bisekinin di zimanê kurdî de. Gelî hevalê hûn jî bi xêr hatin. Hûn çawa ne? Hûn baş in. Ser çava hatin. Belê dersa me me got çi îro di kurdî de ergatîvî. Yani belkî ergatîv peyveke cuda ye, peyveke xerîb e. Em înşallah ser wê bisekinin, em ê zanibin ergatîvî di zimên de çi ye. Belê me got çi di kurdî de ergatîvî. Belkî ku ji ber ku di zimanê tirkî de an jî belkî di gelek zimana de jî ev taybetî tune ye, bi çekî fêhmkirina wê belkî ji hinek kare zehmet be. Lê ji ber ku di kurdî de heye em ê vêna zû fêhm bikin ez bawer dikim. Lê ev heye însanê ku rêziman nedîtibe yanî gramera zimanê xwe nedîtibe kurd kurd jî be û bi kurdî bizanibe jî dîsa jî di destpêkê de dibe ku nizanê nizanibe ergatîfî çi ye. Ji ber çi? Ji ber ku em wextê ku em diaxivin Em siruştî dipeyvin. Ne wilo? Yanî em nabêjin ka ez ê li vê derê kîjan kirdê li ku derê bikarînim an jî biresel ku derê an jî nesne an jî zarf ku derê. Em wê nafikirin. Em bi rehetî bi siruştî em dipeyvin. Yanî em li gor qaîdeyê rêziman em nafikirin. Ne wilo? Em li wê gorê nafikirin. Em serbest diaxivin. Lê ku însan kurdî dizanibe ne hewceyê gramerê bizanibe jî belkî wê ziman rast bikar bîne. Wê rast biaxive. Lê wextê ku kurdiyayî ne baş be, yanî axaftina wî ne saxlem be, em bêjin temelê wê, bingeha wê tune be, dibe ku rêziman bixwîne jî di demeke kin de bi ser nekeve. Belê me got çi? Me got di kurdî de ergatîfî, di hinek zimanan, hinek ziman hene ji ji di hemî zemanê xwe de, di hemî cihê xwe de ergatîf in, hinek jê jî belkî li hinek deman de li hinek cihan kurdî bi xwe jî di demên borî de, di demên derbasbûyî de bêhtir ergatîf e, di wan demê dî de ne ergatîf e. Belê me got ergatîf çi ye? Di zimanekî de em vê bêjin ku lêker an jî pêveber yanî yükleme bi tirkî heke li gor bireserê yan li gor nesneyê were kişandin em ji wê re dibêjin ergatîvî. Belê. Me got çi? Li gor pêveberê, pêveber çi ye? Me got pêveber yüklem. Yüklem gelek care yüklem lêker e lê dibe ku ne lêker jî be, vê nazanibin. Mesela ev hevalê min e, li vê derê hevalê min çi ye? Bires pêveber e lê belê ne lêker e. Lê belê yanî bi piranî em karin bêjin pêveber çi ne? Lêker. Yanî Ehmed çû, Ehmed hat, Ehmed xwar, Ehmed raket, dixwîne, wê bixwîne ev ne çi ne? Hem lêker in hem jî pêveber in. Belê me got çi? Kurdî di demên borî de çawa ye? Ergatîv e. Belê me got ergatîvî çi ye? Ku lêker li gor bireserê were kişandin. Em ji wê re dibêjin çi? Em dibêjin ergatîvî. Weke çi? Weke çi? Ez pêşî ji tirkî mînakekê bidim. Mesela dibêje çi? Dibêje ben elma yedim. Ben elma yedim û piştre jî dibe ben elmaları yedim. Li vê derê ji ber ku her di her du hevoka de kirde an jî özne ben e yanî şexsê yekem e lêker jî li gor wî şexsî tê kişandin. Yanî li vê derê birê ser yekijmar li vê derê jî pirejmar bû lê belê pêvebera me nehate guhertin. Lê di kurdî de newlo ye. Mesele tê bêjê çi? Tê bêjê min Sêv xwar. Min sêv xwar. Xwar. Belê. Yê di duya me bêjin min Min sêv xwarin. Min sêv xwarin. Yani em li vê derê em weke tirkî nabêjin. Em nabêjin min sêvan xwar. Em vê derê nabêjin min sêvan xwar. Ev xelet çê. Çima nabêjin? Sebebayê nîne. Yani ev ne em sebebayê nizanin. Yani ev kengî ve hatiye bi hezaran salan ev rûniştiye, cihê xwe girtiye. Yani em çike wê nizanin. Hûn vê jî zanibin qural û qaîdeyê zimên piştre têne nivîsandin. Yani insanek narûnê gramerekê nanivîsê û insan li gor wê wî zimanî naaxive. Însan ziman diaxivin, ew ziman tê westa astekê û piştre jî rêzimana wî zimanî derdikeve. Ne wilo? Ji ber wê yekê gelek caran em ji qaîde û qurala sebebê wan em nizanin belkî. Lê ev heye ku em li gor vêna em em biaxivin çêtir tevlîhevî ji holê radibe. Em vê nazanibin. Belê me got çi? Yanî ha tirk jî nizanin çima dibêjin elmaları elma yedim elmaları yedim. Ew jî yani ew ne jî sebeba ye belkî nîne. Belê me got çi? Min sêv xwar, min sêv xwarin. Li vê dirê piraniya sêvan me lêkerê de an jî di pêveberê de me nîşan da. Belê. Ev ne pirsgirêkeke me ya mezin e. Li hinek herêma piçikî tevlî hev bûye mixabin. Lê înşela em ê Em ê vêne derbas bikin, jê derbas bin. Wekî dît bê çi dibe te kitêb xwend. Li vê derê çi ye? Yekî kitêbek xwendiye. Ne wilo? Wextê ku gelek bin em bêjin çi? Te kitêb xwendin. Belê li vê derê çawa bû? Me pêvebera xwe yan jî lêkera xwe, fiîla xwe, fiîl, me guhert. Ji ber çi? Ji ber ku kitêb zêde bûn. Ne wilo? Yani li vê derê em vêna fêm dikin ne wilo? Li vê derê kitêbek xwendiye û li vê derê ji yekî zêdetir xwendiye. We fêm kirine wilo? Belê. Belê mamosta. Yeke dî mînakeke dî mesela bêjin çi? Wî mêvan birê kir. Li vê derê çend mêvan birê kirine? Yek. Yek. Ne wilo? Belê ama em bêjin wî mêvan birê kirin. Çend mêvan bûn? Pir ji yekê zêdetir. Ji yekê zêdetir. Erê. Wî mêvan birê kirin. Yani li vê dirê me çawa kir? Me dîsa lêkera xwe li gor mêvan e. Yani em ji vê dirê em ji lêkera xwe fêm dikin ku mêvan ne yekî tenê ye. Belê. Vêna divê em zanibin. Lê me got çi di demên borî de, di demên niha de newlo ye. Mesela ez mesela bala xwe binê ez sêvekê Sêvekê dixwim. Belê. Ez sêvekê dixwim. Li vê derê çend sêv in? Yek. Yek in. Xwe navê li ser e. Me got çi? Me got ev ek ya yekê ye. Ne, em nabêjin yek sêv, em dibêjin sêvekê. Ez sêvekê dixwim. Piştî wê re ez dibêjim çi? Ez sêva dixwim. Sêvan dixwim. Ez sêvan dixwim. Belê. Me got çi? Em vêna binivîsin. Sêv an jî sêvan. Li vê derê eslê xwe qertafa me ya piranê an e, an lê gelek cara di axaftinê de ne dikeve. Ne gelek cara dikeve. Em yani ji ber ku belkî zehmet dibe em nabêjin ez sêvan dixwim, ez ez sêva dixwim. Em zû dibêjin. Mesela em nabêjin çine cem hevalan, em dibêjin çine cem hevala. Yani ew a tenê carna piranê nîşan dide. Belê. Me got çi di dema niha de yanî ne di demê borî de me çawa kir me biresera xwe zêde kir. Pirêjmar kir. We fêm kir ne? Pirsgirêk nîne. Belê me got çi ez sêvekê dixwim an jî du sêvan dixwim an jî sêvan dixwim. Vê dirê we ferq kir lê kera me nehate guhertin. Pêveber nehate guhertin tenê navê çi ye? Bireser. An jî mesela ez ê ez ê sêvekê bixwim an jî ez ê gelek sêvan bixwim. Li vê dirê çawa bû? Dîsa me biresera xwe guhert lê belê me lêkera xwe neguhert. Belê, ez ê vêna jê bibim. Tiştekî min bipirsin heye li vê dirê? Belê mamoste. Kerem ke. Me çima li vir da pêvebera ve neguhert? Li vê dirê çima me neguhert? Me got çi? Me got di kurdî de ergatîfî tenê di demên borî de heye. Belê. Belê, me got çi? Mesela min sêv xwar dema borî de ye. Lê ez ê sêvekê bixwim an jî ez sêvekê dixwim di dema niha û di dema bê de. Mesela ez sêvekê dixwim kengî? Aha niha. Yanî ez niha naxwim mesela. Yan jî ez ê bixwim piştî niha. Ne piştî niha. Yani saetkê dî, rojekê dî an jî saleke dî. Yani me got çi? Mesela ez bêjim min nan xwar. Nan xwar. Kengî min xwariye? Anha. Na borî. Aha borî bab. Ku ez bêjim ez nan dixwim erê. Birçî wê dibêjim belkî. Belê min nan xwar di dema borî de. Yani dibe ku perî berî niha bi deh deqa bê, dibe ku berî niha bi salekê bê. Ferq nake lê em zanin ku berî niha ye. Min nan xwar. Lê mesela û me got çi me got em bêjin min nan xwarin me got çi ye li vê derê em piraniya nan ya nên di xwarinê de nîşan didin. Me got çi? Me got di pêveberê duykremê de belî dikin di demê borî de. Lê ku dema niha bê dema niha bê em vêna zêde dikin. Me got çi? Mesela ez bêjim ez bêjim ez nên dixwim. Nên dixwim. Yani vê der çend nan in? Naneke. Lê belê ez ez yan jî ez ê sê nanan bixwim. Sê nanan bixwim. Belê ferqa va jev çi bû? Ev di dema niha de ye. Ez nên dixwim di dema niha de ye. Lê min nan xwar di dema borî de ye. Ya ferqa we ev e jev. Di demê borî de kurdî ergatîv e, yanî li gora bireserê pêveber tê kişandin. Di demê niha û yê pêşiya me de li gor ez bêjim vî şexsî tê kişandin ne li gor bireserê. Yani ferqa vê ev e. Ez vê bipirsim çima min nego ez nan xwar min got min nan xwar ferqa vê jî çi bû? Yani ez bêjim ez xwar nan an jî min ez nan xwar ez nan xwar. An jî xwarim. Çima xelet e? Ez nan xwar an jî ez nan xwarim. Tevandiye. Ez bibim min. Çima bibê min? Tevandiye. Tevandiye. Ev tevandiye. Na min tevandiye. Belê me got çi? Me got em di di navê çi di demê borî de di lêkerên gerguhêz de. Gerguhêz çi bû? Geçişlî. Geçişlî. Binivîsin vê dirê. Çku dibe ku ev neyê zanîn. Ger guhêz, geçişlî, dibe ku geçişlî jî baş neyên fêmkirin. Geçişlî ew lêkerên ku bi nesneyan çêdibin. Yanî ku bê nesne pêk nayên. Weke çi? Weke xwarinê. Yanî ku xwarinek nebe tu nikarî tiştekî bixwî. Yan jî avêtinê ku tiştek destê te de nebe tu nikarî biavêjî. Newro. Yan jî girtin tiştek nebe tu nikarî bigirî. Girtin, avêtin, xwarin, kuştin evna çi ne? Ev gerguhêz in, yanî bi nesneyekê, bi bireserekê pêk tên. Lê ku tu bêjî ez çûm, li vê derê ne hewceyî nesneyekê, ne hewceyî bireserekê ye. An jî ez hatim, ez raketim, filan kes mir, ne hewceyî çikê ye. Belê, mesela tu bêjî filan kes mir, ne hewceyî bireserê ye, ne wilo? Mirin û kuştin nêzîkî hev in lê ne eynî ne. Ferqa wan ji ev çi ye? Di kuştinê de yek yekî dikuje, di mirinê de ji ber xwe tê. Çêbû ne wilo? Yanî ferqa we ji hevdû heye. Belê, me got çima ez nabêjim ez nan xwarim? Me got di demên borî de lêkerên gerguhêz bi cînavên tewandî têne kişandin ne wilo? Me em dibêjin çi? Min nan xwar. Nan xwar. Ku tu bêjî ez nan xwar an jî ez girar xwar xelet e. Belê divê wêne zanibin. Ev ne ji me re girîng e. Ferqeke kurdî jî ev e. Yanî taybetiyeke kurdî ev jî mixabin hinek herêma tevlî hev bûye. Yanî mesela di hemî cînava de ez bi kar tînin. Min nayê bikaranîn zêde. Bi rastî min di kurdî de piçikî cihê fireh e. Ez hinekî ser vê bisekinim. Mamosta ma karibê ez nan dixwim. Ew ne xelet e ne wilo? Erê ne xelet e. Çima ne xelet e? Ji ber ku di dema niha de ye. Belê. Tu bêjî mesela niha ez nan dixwim. Ez nan an jî nên. Em çima dibêjin nên? Ji ber ku em wêne ditewênin. Ez nên dixwim. Çima dibêjin nên? Ji ber ku her kes zanê nan çi ye. Yani diçe ku belî bê navbera her du kesa de em ditewînin. Yani ji mesela dibêjin çi? Ez ê herim nav rêz. An jî ez ê herim ber pêz. Yani vê dirê pezê ku ez herime berê tu jî zanî ez jî zanim. An jî ku min got ez ê çime nav rêz tu jî zanî kîjan rez e ez jî zanim. Yani ne ne sed rez e ku dibêje eceba kîjan rez. An jî dibêje ez ê çime bajêr. Ji ber ku axlebe bajarek nêzîkî mirov e. Em dibêjin ku me got me ê çine bajêr ne hewceyê yek yani di hişê ti kesî de pirs nîne gelo kîjan bajar e. Ez ê çime bajêr yani ew bajarê ku ez û tu her dem diçinê her dem em zanin. Belê, min got çi? Ez nên dixwim. Li vê derê ji ber ku dema niha ye em dikarin ez bi kar bînin yanî cînavên xwerû. Lê di dema borî de em mecbûr minê bi kar tînin. Erê min. Û min di demê niha de jî tê bikaranîn. Çawa tê bikaranîn? Weke bireserê bêhtir tê bikaranîn. Weke çi? Weke dibêjin mesela ew ji min hez dike. Li vê derê çawa bû min hate bikaranîn lê belê li vê derê min çi ye? Bireser e, nesne ye. Ne özneyê ne kirde ye. Yani di demê niha û di demê pêş de, demê pêşiya me de em axlebe navê çi ye? Cînavên tewandî di nav hevokê de bikar tînin. Weke bireser yanî pasîf em bikar tînin. Lê di demê borî de ev aktîf jî çêdibe. Yanî ev jî ji ber tevlîheviyê ji holê re dike. Wextê ku tu mesela tu bêjê ew ji ez hez dikim yanî ew ez kî ji kê hez dike belî nabe. Lê li vê derê ku got ew ji min hez dike li vê derê ez pasîf im yê ku îş dike ev e. Belê. Lê wek em gotî exlebe ji herêma Botan min piçekî bikaranîna wê berfireh e. Yanî çawa ji dêla ezê jî tê bikaranîn carna. Weke çi? Mesela ez nên dixwim ji bedêla wê yanî ji bo ji dema niha min tê bikaranîn. Mesela dibê çi? Dibê min divê. Belê. Dibê min divê. Yanî ez dixwazim. Yanî ew lêkera ku piranî em mesela navê çi ye? Cînava ku em bikar tînin axlebe ez e. Lê belê min gelekî bikaranîna wê hêsan e û berfireh tê bikaranîn. Min divê. Te helbestvan bê min divê ez bo bira xizmet bikim reşbelek kurmanciya xwe xet bikim. Belê ev ji mewlûda Mela Sîracî Xelîlî mestandiye di mewlûda xwe de gotiye min divê ez bo bira xizmet bikim. Yanî Ez dixwazim ji bo birayê xwe xizmetê bikim, reşbelek kurmanciya xwe xet bikim, kurmanciya xwe ya xweşik reşbelek ez binivîsim gotiye. Yani li vê derê min divê tê bikaranîn, em karin bêjin di dîwana Melayê Cizîrî de jî ev tabîr, ev bikaranîn, ev îfade heye. Min divê ya da min divê te divê heta em zarok bin yani wextê ku me me tiştek dixwar û me nedixwest bidê qarşê xwe, me dixwest wî biqeherênê me digot te navê. Ez dixwim te navê. Yanî em nadine te. Tu bixwazî jî ez nadim. Weke wê manê min divê, te divê, wî divê an jî me divê, we divê, wan divê lê ji wan e zêdetir min belkî tê bikaranîn. Belê me got çi? Me got di kurdî de di demên borî de em ji pirsa te hatin demê borî de zimanê kurdî ergatîf e û pêveber yanî yüklem li gor Bireserê li gor nesneyê tê kişandin. Em ê dîsê mînakê dî bidin û mijara xwe xilas bikin. Mesela em dibêjin çi? Em dibêjin te ez kuştim. Te ez kuştim. Li vê derê bala xwe bidinê gerek li vê derê kirdeya me kîjan e özne? Te ye ne? Te. Mesela em dibêjin çi? Em kurmancî dibêjin Em dibêjin te got. Te got. Li vê derê lêker li gor te hatiye gotin. Yani li gor çike li vê derê li gor ez hatiye kişandin. Bela xwe bidê. Ne. Nabêje te ez kuşt. Te ez kuştim. Weke ku sankî min kuştiye dibêje ne. Yani li gor vê şexsê hatiye kişandin. Te ez kuştim. Nabêje te ez kuşt. Te ez kuştim. Me got çi? Me got me got li gora bireserê tê kişandin. An jî mesela dibêjin çi? Min tu girtî. Min tu girtî. Yani li vê derê jî îş dike ez im. Yani min e. Lê belê min negotiye min tu girt. Tu girtî. Yani li gor bireserê dîsa. Li gor nesneyê me kişand. Yani ev di Kurdî de qaîdeyeke gelekî girîng e. Û ez bêjim xeletiyê ji hev du safî dike lê belê li hinek herêma ev ne tevlî hev dibe em gelek bela em vê nezanibin ku di kurdî de bi vî rengî rasttir e. Mînaka du em fêm nekirin mamoste. Min tu girtî. Belê. Çi ye? Yani ben seni tuttum. Ben seni yakaladım. Belê. Ne bi Tirkiye wê. Êdî me çawa kir? Yani li vê derê min îşiyekî ku digirê kî ez im ne wilo? Şexsê yekem e. Lê belê min negotiye min tu girt. Li gor yanî ev kişandin ev qertaf ya şexsê duyem e yan yan tu ye. Te fêm kir? Yani li vê derê jî te ez kuştim. Kuştim weke ku bê sankî ez im yê ku dike lê belê ez li vê derê pasîf im ne were yê ku dikuje te. Belê. Yani li gor vana me got çi? Me got di demê borî de. Li gor wana tê kişandin. Me got kurdî li gor bireserê tê kişandin. Weke me got çi? Me got min nan xwar, min nan xwarin. Yanî di her dika de jî min e, lê belê yek ji ber ku nanek e, yek ji ber du nan in, yek xwar, yek xwarin. Belê. Di kurdî de ergatîfî ev e. Yan jî mesela dibêje çi? Dibê te ez helandim. Te ez helandim. Stranekê dibê te ez kuştim, te ez helandim. Qey zima me bi keyfa te re. Bîstê? Belê. Te ez kuştim, te ez helandim. Te ez helandim. Helandim yanî ku divê yalî nebînî te bixî helandim min kiriye. Ne. Ji ber çi? Ji ber ku bireser ez im. Belê. Pirseke hûn bikin heye di derbarê ergativiyê de. Belê îro wextê me xilas, mijara me jî xilas bû. Di dersa bê de îşallah em ê li ser hokeran bisekinin. Hoker Zarf. zarf in. Divên wa jî hinekî bixebtin. Temaşevanê hêja îro di kurdî de di kurdî hîn dibim de em li ser ergatîviyê sekinîn di zimanê kurdî de. Zimanê kurdî çawa ergatîf e, çawa tê bikaranîn ergatîfî di kurdî de. Em li ser wê sekinîn. Di dersa pêşiya me de înşallah em ê li ser hokeran an jî ser zerfan bisekinin. Heta wê dersê bimêne di xêr û xweşiyê de bi xatirê we.